Li ser xwenîşandanên ku deh li Efrîna Rojavayê Kurdistanê çêbûne berê xwe bidime cem mamoste Zuhêr Elî endamê Kombenda Civaka Sivîl ya Efrînê bi awayekî rasterast min re ye. Mamoste Zuhêr dem baş beriya hemû tiştekî. Ev xwenîşandanên ku deh li Efrîna Rojavayê Kurdistanê çêbûne ew tê de ew hawirdekiriyên Ereb yê ku hatine bo Ereb bo Efrînê hatine veguhastin tê de beşdarî kirine. Li ser birîna elketrîkê bi vî awayî berfareh bû çi wateyekê dê çi şirovek jê re tê kirine pêşveçûn. Mamoste Zuhêr. Za dengê Mamoste Zuhêr eger Mamoste Zuhêr dengê min dibîzê? Ez dengê te dibîsim. Belê, pirsa min ew mamoste Zuhêr. Ew pêşveçûnên şeva borî li ser elketrîkê ku çêbûn bûyî awayê ha berfereh bûn û tê de kuştî û birîndar ketin, çi şiroveyek jê re tê kirin ku tê de bi sedan erebên hawirdekirî tê de jî beşdar kirin. Temam. Spas ji we re berî her tiştî Gelek spas. Zinar û ji Ark TV re. Silav ji xelkê me re li Efrînê û li her ciyê penaber bûne. Tabi yani tiştê du çêbûye yani ne mesela yani yek lehzayê yani eva yani zû de li ser terakumek çêdibe. Ew terakuma hêşt yani wextinî miletek yani wextinî yani şera şer'a ey bajarek ey gund bilive netice terakum îhtîqan çêdibe diginê wê derece. Tabi sebeb meselê bihabûna elektrîkê bû. Yani îro li Efrînê yani bihayê elektrîkê ji Tirkiyê biha dikire. Bi car û nîvekê nêzîkî du car, du qat e. Belê. Tevî wê rewşa jiyan ê xelkê pir û pir yani Xizanîtî tê de çêbûye, feqîrtî tê de çêbûye. Ser de jî elektrîk bi saetin dirêj tên qutkirin. Fe vê mesela ê didiyê yani ev sîstema yani îdarekirina civaka Efrînê, herêma Efrînê ji giçe bajarê Efrîn çî newhê de yani tê de ewk heye, tê de wek dibê xelelek heye. Ji bo çi? Ji ber ku du nîzam îdarî di hundir Efrînê de dimeşin. Yek yani nîzama ku Tirkiyê ji re çêkiriye nava Xisil Zeytûn û yek jî ya qanûna 107 ya îdara mehelliyê ya Sûriyê. Belê. Fevna her du yani bi hevdira yani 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 meclisê mesela çiqasa cîhatên yani îdarî di hundir Efrînê de hene yani nizanin bi vê nîzamê bişixulin yan vê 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 sîstemê bişixulin. Yani ev vir de ortê wan de windabûn çêdibe. Ev jî tê dêlê feraxatin yani pir tişt di aliyê aborî de, di aliyê emnî de, di aliyê xedemî de eynî weqt jî fesad jî çêdibe yani. Me re vê meselana gî bidê ber çav. Ev e gî dêlê biginê bi derece. Tiştê me re ke xelkê me Efrîn yani mecalis dibe hesren xelkê Efrînê bin. Yani miletê me qebûl nake ez nirina min de û roja ewil de jî ev mesele wextê Mamoste Mamoste Zuhêr Mamoste Zuhêr berî zor me çareseriyê helê bedîl em bijin alternatîv jê re ez dixwazim li vir bisekinim ev xwenîşandanên Mamoste Mamoste Zuhêr bes deqekî mamoste ez ê bê meselê di vir de pirsa min ew e yanî ev pêşveçûnên vî awayê hak û şer û kuştin û şer û pevçûn tê de dirust bê baregeh têne şewitandin li ser civaka Efrînê Kurd Efrîna Rojavayê Kurdistanê çi core bandorekê dike beriya hemû tiştî? Yani tabii yani, yani, yani bandorekî negatif didin ser jiyana yani her kesî yani ber ku em ki tev evde dikişin yani nema artık yani wê fer yani em bibin çi yani îro ev çê dibe we tesîrê selbî li ser xelkê me Efrînê jî çê bike ji ber wê ve em dixwazin vê îşkalatnekî werin helkirin yani hebûna Vê kesên nezihîn, leciîn, sîstemek ji re were dînandin, yani şeklekî îdarê were dînandin aşkere bibe bi reng. Ê di du mecalisê me yani dewrê xwe fealî temamî bistînin di her tiştî de. Ê sisiyê yani ev kesên çekdar û miseleh û sîleh ji nav xelkê were werin bilav werin komkirin. Hêzên çekdar û fesailên miseleh û van murtezîqe der ev ne gerek yani derkevin derveyê Efrînê. Derkevin derveyê yani Tikiliya wan bi bi sivîlan re tune be, bi di gunda de û bajar de gerek tune bin. Ya tev muhim jî dibe Efrîn yani jê re meclisek çêbibe îdara wê bilkamil bike yani. Yani ne eno em ne îro îro heft meclis ji Efrîn de herek bi tene xwe bi serê xwe û her yek jî wek min gotî yani di rengê di şeklê îdarê tê de bi hev re dimeşin. Eva ticarî yani eva bi xwe mişkila çêdike. Eva bi xwe mişkila di her warîkî de çêdike. Ji ber vê ve îro meclisek çêbibe. Yani îdara mentiqa Efrînê kir, temsîla mentiqa Efrînê kî bike. Yani wek meclis muhafaza, wek meclisa bi şeklekî çû dixwazin bikin yani. Ew çi nav lê dikin em tu muşkile tune. Bi qedrî û vê meclisa jî pê ve girêdayî bin, mekatib mutexesisa çêbibin, ev mektebê ji bo yî aborî, ji bo yî aramî, ji bo yî tenduristî, ji bo yî perwerde, ji bo yî her tiştî yani. Û gijî kesin yani muxtas, kesên profesyonel tê de bi cî bibin. Ev ne. Lê hema bi vê şeklê, vê rengî ku îro civaka Efrînê birêve dide, çi ji aliyê Tirkiyê, çi ji aliyê hikûmên mueqetê, çi ji aliyê kesê din, ev netayicê xwe îro derdikevin yanê. Ev di îşaret delail in. Baş e mamoste. Çaştê mezin tê de hene. Baş e mamoste Zuhêr, vê dirê dema ku erebên hawirdekirî li dijî grûpên çekdar sekirin, nayê wateyê ku êdî hebûna grûpên çekdar li Efrînê cihê nerazîbûna hemû aliyekê û pêwîst e dîtinên dem de çare were jê dîtin? Temam, eva cihê nerazîbûna hemû ye û divê ev mesele yanî yekemîn çare were jê dîtin. Ji ber ku ew derkevin nîvê nîvê mişkila hel dibin, sêrvê mişkila jî hel dibin. Heta heta mecalis mumkin e yani selahiyata xwe zêdetir bistînin. Eva bi şeklekî pir darûrî gerek e. Ê di du wek min got dibe yani şeklekî îdarî ji bo herêma Efrînê çêbibe tena xwe. Yani ne eno wela wek rewşa ku îro tê de heye yani Yani Udwe meclisi nizane çi bike, nizane kî yani yani merciya xwe kî ye. Belê. Merciya tune jê re yani. Meclisê dindir. Merciya xwe ya ki her hetayê ya ki mesela fenik kir re denke. Û ev jî mesela gil ortaya dike. Piştî ev mesela gerek yani çi şeklê yani çi new'ê idare hebe îro civakek heye. Vê civaka dê were idarekirin. Bi bi rêyên rast yani ji bo her ji bo jiyana însan ji bo heyata însan her tişt jê re gerek e. Baş e, gelek spas ji bo mamoste Zuhêr Elî endamê Kombenda Civaka Sivîl ya Efrînê ku tu min re bûyî. Gelek spas mamoste.